Merheba. Bi vîdeoyek nû û bi dabaşek nû em dîsa li pêşberî hev in. Em ê di vê dersên de, di vê dersê de, vê dabaşê de yan jî bi gotinek di di vê mijarê de behsa di zimanê kurdî de dualîzmê bikin. Dualîte, dualîzm, hûn dizanin. Niha destpêkê em dixwazin dualîte, dualîzm ji hev ew ê dî bikin. Hevilo di felsefê de qewram bêjeyekî pir girîng heye. Dibêjin diyalektîk. Diyalektîk dibêjin yewnanî ye û tê wateya diyalog, lêkolînê an jî gotûbêj. Ya dî dibêjin dualîzm. Dualîzm çi ye? Dualîzm du heyînê em bêjin hevtemamker yan jî dijber. Jê re dualîst e. Dualîstîk, dualîzm tê gotin. Ê bêşansiya me ji ber ku em ne demek dirêj me bi şaristaniyeta koledar re, şaristaniyeta talanker re têkoşîn kiriye, me serê xwe jê re netewandiye. Weke banger ser her tiştê me re derbas bûye. Ê niha diyalektîk jî, dualîte jî, dudotî jî hemî kurdî ye. Eva no du. Du ling. Ew qas. Mesela maseyek dikare ser em bijî çar linga bisekine. Mirovek dikare ser du linga bisekine. Ew du alî tên wê ne. Du alî. Du alî. Yek, du alî. Diyalektîk jî ev e. Du alî te jî ev e. Du alîzm jî ev e. Hemî ev in heval. Belê. Niha em ê gelo di avana zimanê Kurdî de, di avana pêkhatina zimanê Kurdî de Dualîte çi ye? Yan jî em bêjin dudûtî çi ye? Dualîte. Ha me ji beriya niha jî pir gotibê. Zimanê Kurdî jiyan e. Sitiyên zemanê berpanîr jiyan kirine 21 parçe û her parçeyek ya vê jiyanê li gor wateya wê, li gor rastiya wê ya jiyanê, îşleva wê Li radengekî bar kirine. Ji berê 21 radengên me hene. Girêdayî vê zimanê Kurdî tevayetiya jiyanê ye. Çand, dîrok, hemî tişt nav wê tevayetiyê de ye. Heta tu bêjî fîzîk, zîhniyet, lênêrîn, raman hemî di nav vê tevayetiyê de. Niha ev bi vê tevayetiyê ziman hatiye çêkirin. Bi vê mantiqê, bi vê xwezayîtiyê ziman hatiye pêkanîn, zimanê Kurdî. Girêdayî vê ev kesên zimanê Kurdî saz kirîn, stiyên me yê zemanê berpanî re em dibêjin, çawa dualîte, mantiqa dualîtê li ziman bar kirin. Em ê niha behsa wê bikin. Niha min li vê dê hevdenga xe we heye. A xwar. Hevdenga a xwar heye. Li vê dê me gotibî di zimanê kurdî de du hevdengên me hene. Heta niha digote hevdengeke a xwar e ema me got du hevdengên me hene. Se tî jî hevdeng e. Li vê dê hevdenga se tî heye. Gir temaşe bikin. Peyvên bi hevdenga axowar pêk têne em temaşe bikin û peyvên bi hevdenga sîtî têne pêkanîn em temaşe bikin. Xwe axowar merkez xwe Xweda, xwar, xwîn, xwend, xwest, xuya, xulam, xwe, xwehdan, xwe, xwezî hemî hevalno peyvên maneviyet li we hatî barkirine. Peyvên maneviyet li we hatî barkirine. Ev çi ne? Ev axowar e. Maneviyet e. Jiyana ra ye. Yanî pêwîstiyên jiyana ra ye. Ev alîk aliyê axiwar. Em dibê bîn. Li vê dê kirin heye hevalno. Me ser tîre gotiye kirin. Çima me gotiye kirin? Ew lingê din e, aliyê din e. Du alî. Du alî te. Aliyê din e. Stî. Stî xwedawend e. Navê di kurdî de navê jina ye. Gelo çima di nav kirinê de ye? Pêwîst e di nav bîyînê de biya, ama na çima di nav kirinê de ye? Hevalo, li vê dê tî me gelek cara gotiye, em dubare bikin. Tî çalekî ye. Tî ne bîyîn e, çalekiya bîyînê ye. Li vê dê sitî jî be, ne çalekiya sitarê, çalekiya parastinê, çalekiya avakirinê ye sitî. Ji ber wê Xwedawend e. Ha. Li vê dê ax û warek heye, li vê dê avakera wê heye sitî. Avaker e. Kirinî ye. Yanî çalekvan e. Temaşe bikin, bifikirin. Ax û warekê te heye. Yanî ax û warek te nîşan kir yan jî ew ê dikirî heye. Ama divê yek wê ava bike. Li gel avakirinê jî biparêze. Nixwe li wê dê qetik ax û war heye kir tiştekî nayê. Têgihiştî? Wek niha me Kurd e. Çi ye sitî? Tûrehdarên peyva sitî sta, stêr, stêr berjengê sitiya ye, stêra ezman e. Star cihê parastinê. Stirî parastin. Stir stir parastin. Stir çalekî. Stêle çalekî. Stran ha. Weko çalekiya jiyanê stran qebûl kirine. Stran di Kurde pir girîng e. Stran. Ha. Stûr. Mezin. Ragir. Stû. Ragir. Ragir. Yê parastinê ye. Nanî? Sîtil heye, stil heye. Ev çi bî hevalno? Ev kirin e. Ev çi bî? Ev bîyîn e. Di zimanê kurdî de di ref cihnavên me yê kesî hene. Me dersa wê daye hûn dikarin temaşe bikin. Dibêjin me got me dersê de pir gotiye gotine yê xwe rû tawandî an jî xwerû tawandî. Min jî got ev şaş e. Bîyîn û kirin. Dualîte. Di ref cihnavê me yên kesî hene. Hema bêje heke lêkolînek were kirin di zimanê kurdî de giraniya wa dualîte ye. Her tişt wisa du ne. Cuhd. Zanî? Lêkolînek baştir jê re lazim e. Bêguman em halê hazir felsefa wê dikin. Niha me got bîyîn û kirin. Di zimanê kurdî de hûn dizanin çalekiya bîyîn û kirinê heye. Ew jî du alî ye, bîyîn û kirin. Kirin ji alî bîyînê ve pêk tê. Bîyîn zadarên xwezayî ne. Zadar in. Li vê de em kimekî li ser vegotina peyva bîyîn bisekinin û derbas bin. Hevalno, bîyîn e. Bî. Bî. Î çi bî? Î çalekî ye. Be çi ye? Be xwezayî, zadar e. Tişta di encamê zayînê de pêk tê. Bî wê hevgihandina be û îyê aydiyeta xwezayîtiyê, aydiyeta bîyîna xweza pêk tîne hevalno. Ew bî ye, aydiyet e, bî. Hevala re Bî navê alfabayê yê ev tîpa radenga halê hazir em dibêjin be navê ne be ye ne bi eyê tê xwendin bi iyê tê xwendin navê bî ye. Bû hevalno bû bû ev binê ev aydiyet e î aydiyet e aydiyeta em bêjin zadartiyê li biyê bar dike. Ev berdewam e hevalno pêwend e berdewam e dema tê dawiya peyva berdewamtiyê dide peyva. Mesela niha halê hazir yê bije bî o. Dewama wê heye çunkî mesele koyê de, oyê de, çûyê de ji bo hemî wisa ye. Zanî? Girêdayî vê rast binavkirina vê hevalno bî ye. Dibêje hatibî, çûyî bî, bibî, çêbî. Ne çêbî, ne bî. Î ye heval no. Î yê tê xwendin, ne bi o yê tê xwendin. Vê keysî me ev jî got. Me ev jî rûnahî kir. Beriya niha jî me pir gotibe em ê dîsa dubare dubare bêjin. Em li vê dê gihatin dawiya vîdeoya xwe heval no. Em ê di vîdeoya diwere de em ê me got bê em ê behsa mîtîyolojiya bikin. Ev mîtîyolojiyê dibêjin gîzemdar kes nizane. Veşartîne. Her kes lê digerê, her kes jê re coğrafya ku mekanekî digerê ema peyda nake. Em ê wa zelal bikin bi rêya pergala rabin re ya zimanê kurdî. Girêdayî vê di vîdeoya xwe ya were de em ê behsa Ahura Mazda bikin û em ê behsa Ahriman bikin û em ê behsa Mîtra bikin û em ê behsa hemî tiştên halê hazir tên û em nizanin em ê behsa we bikin, em ê ji we re bi rêya pergala ra bi ra, pergala ra bi ra dermanê her tiştî ye. Taybet me Kurda. Em ê behsa wê bikin îro bi xatirê we heta vîdeo we re bimînin di xêr û xweşiyê de.